Li paytexta Ukrayna Kîevê pêşengeheke hunerî balkêş hate vekirin. Çawa şer û pevçûn dikarin bandorê li hunerê bikin? Alavê şer, fîşekên vala û teqemenî cihê xwe di tablo û peykeran de girtin. Her du hunermendê Ukraynî Darya Marçînko û Danyal Green bi hev re êşa şerê navxweyî li Ukrayna kirin berhemê ciwan û bi wate û şanî xelkê dan. Ev alave baştirîn yek e bo veguhastina hêza şerî. Zor zehmet e wesfa berokên şerî bikî yan behsî rewşa Ukrayna bi tabloyan bikî. Ew hêze bi riya parçên gradê ewa xelk kuştî hatiye veguhastin. Fîşeka vala wateya mirinê ye û hebûn û nebûna mirov e di şer û cengên bê dawî de. Tu dikarî hêla li ser milê leşkerê Rûsya li şîna stêra bibînî wekû nîşanek bo bêrêziyê. Bi giştî ew çavê dîrokê ye, çavê mirova ye temaşayî rêberên cîhanê dikit û temaşayî bêşiyanên qanûnên nefneteweyî dikit. Berhemên Darya Marçînko kar vedana şer e û di bin bandora babetên wê de ye ku navê şer hilgirtiye. Mîna van peykerên ku bi navê mejiyê cengê, dilê cengê û her wisa jî tiştên ku girêdana wê bi şer û kuştinê ve heye. Êdî ceng mîna laşekî ye û mirovan di nav xwe de dixwe û diperçiqîne. Ev berhemên bikarhatî ji me re sê kêşeyan tînin. Di serî de alavên kar her dem tên guhertin. Bo nimûne, pêşîn ev fîşekên vala bikar tînin da balê bikişînin û li pey wê yên ku hatibûn teqandin da em bi asanî di tabloya şerefê bikar bînin. Ew tiştekî balkêş e ku tu her dem dikarî lê zêde bike û nizanibê wê kengî berhem bi dawî bike. Darya laşekî mezin ji fîşekan afirandiye da ku nerîna xwe û helwesta xwe tê de diyar bike. Li pêşiya xwe tu dikarî robotekî serjêkirî bibînî. Ew diktatorekî têkçûyî ye ku dixwaze her deverê taxê jêrî destê xwe bike. Destê wî pompa neftê ye û dilê wî jî kaniya neftê ye ji bedela xwînê û ti kesek ji wî re ne girîng e. Şerê Ukrayna û êşa wê hîna bi dawî nebûye. Şahidên mirinê ev fîşek û ev mûşekên vala û teqemeniya di nava şer de bi kar hatiye û ev alavên xerab yê ku jiyana mirovan ji dest dibe bibin tiştê ciwan û çavan bixemlînin.